چیرۆکە باوەڕنامە مرنێ خەلەکە 11 نویسکار سارە ساڵح li Bêrûtê rewş neb dilê Kamo bû. Ew bi xwe navê wî Kamîran e lê ji biçûkanî ve ban wî dikin Kamo ji ber ku nixuriyê dê û bavê xwe bû. Bavê wî jî gelekî bi kêf û şanaz bû. Gava ku jê re digotin bavê Kamo. Kamo gelekî mitala nûkirina pasporta xwe dikir. Her hişê wî li Sûrî bû. Li mal bû ku birayê wî Memo karibe zû çareser bike. Dîwar boyax dikir li cihê kar. Lê her kêlîk li benda xeberekê yan jî telefûnekê bû ku mizgîniyê bigihînin wî ji ber ku bêhêvî mabû. Nizanîbû bi wê rojê çawa karî xwe qedand berî ku vegerê xaniyê xwe yê kirê li taxa Birc Hemûd li paytexta Libnanê. Birê derya xwe bi dikana nêzîkî mal xist, hûremûr û tiştên pêwîst kirîn û vegereha xênî. Bi hinek tê veçû dît va her du hevalên wî jî ji kar vegerehan. Kamo, te tu xwarin hazir kiriye? Na wala. Hema ez berî we ne bi gelekî giham. Lê min her tişt kirîne. Geraba bi xêra xwe ji me re xwarineke me çêke. Kamo û her du xortên hevalê xwe bi hev re xanîkî yek oda û salon kirê kiribûn li tara Birc Hemûd. Her du xortên pê re ji Efrînê bûn, ji gundê Badîna. Ji xwe re kar li wir dikirin, lê ji ber bihabûna kiriya xaniyan her sê bi hev re bûne hevpar. Wan hevdû nas kirin biriya kar ku sala pêşî tevan li cem hostayekî Libnanî kar dikir. Azad û Mistê her du xort bûn û bêjin bûn weke Kamo, lê her du jî ji gundekî bûn. Her sê bi hev re bibûn dost, lê hin caran wan henek li Kamo dikirin ku wî pir ji wan fehm nedikir ji ber zaravê Efrînê yê Kurdî bû wî nû bû û xweşik tê nedigihîşt. Lê niha Kamo weka ku ji Efrînê ye. Di heman deman de Libnan qubleta kar bû ji bo xelkên Sûriyê. Xortên Kurd jî gelek li wir hebûn lê piraniya we li Bêrûtê diman û taybet taxa Birc Hemûd ku taxeke navdar bû, dagirtî bû ji Kurdan. Kamo jî mîna xênî xwe ji berî çend salan ve her li Libnanê kar dikir. Ji wê dema ku bavê wî çû ber dilovaniya Xwedê ew bû malxwê malê û her tişt kete sukira wî de. Piştî ku wî du çare ji xwe re li Sûrî nedît bo kar, êdî berê xwe da Libnanê ku li wir şixul peyda kir. 8 nefs sukira wî de bûn, tevl û diya wî, ku gelekî ber diket ku bi welata ketibû û ta niha nikarîbû jinekê jî ji xwe re bîne.